Vayê. Erê walla. Walla çawa. Em tim dibên elhamdulillah em hemdiya xwe tînin û Xwedê em rojiya xwe digirin û em Navê min Heysem e. Û Xwedê di vî xanî de me xanî vatê dibînê wilo teslîhat jêr dibe ma me dixwest me ji xwe çê bikiraya tamam ji xwe vê zistanî em tê de bana û Xwedê zarokê min hûrê û meha rojiyê yê Xwedê ez bi rojî min yanî insanek bê ka wer yanî wer bişuxul jî gor vê rojiya xwe Xwedê dixwazim herim bes hema nanê zarokê xwe bînim Dên ya Rebî hema tu me û zarokê me bistirîne. Xwedê wed'ê û halê me ev e. Ev qirşana giş di vî xanî de bûn min jê derxist û Xwedê ji xwe re ketimê de û eyala min jî nexweş e, xidê pê re yê jê re dibê gewatir û qelb pê re yê. Xwedê zarokê min hûr in, Xwedê ne mitbex e pê ne hema halê me ev e. Welhemdullah ka em ê çi bêjin. Xanî de hineka ji me re biedilan daye vî xanî hema ji me re wilo çêkirana me ji xwe re tê de bana vê zistanê. Heta we gotî li me biba havîn ferecê Xwedê, Xwedê Teala ferecatê pir bû. Erê welle. Em jî dixwazin musaedakî me re bikin ji bo vî xanî û Xwedê eyala min jî nexweş e û Xwedê tixtor jê re dibin û Xwedê halê min va ev hal e û Xwedê heye. Û zarokê min hûr in û kamê çiyê dinê bêjin. Em tiştê dixwazin insan ku musaedakî me re bike baş e. Erê. Ji Iraqê em hatin vê derê, Xwedê em hatin vir ji bona ku ez eyala xwe emelî bikim. Xwedê gewatir pê re ye û qelb pê re ye. Xwedê me li wê derê me dibir ser tixtora her heyvê me wereqak diçû me tedî li wê derê jî dibê $100. Bi Xwedê em dişixulîn perê ku me dianî min diçû min îlaca wî dikir û min tiştek jê fehm nekir. Her diçû nexweş diket. Yanî mehekî min dibir ser tixtor du meha min nedibir. Ji ino çi li ino feqîrtî bû û di xaniyê kirê de bûm û bi Xwedê halê min ne ti hal bû. Û bi Xwedê ez hatim vê derê min got ji bo ez îyala xwe emelî bikim. Ev gewatir ku belkî min jê re emelî bikin got tixtorê vir qenc in, gelkî baş in. Û me got belkî ev ti ser adilê wê jî bisekin hema rehet bibe, hema bira sax bi nav zarokê xwe be û çi ji Xwedê Teala tê elhemdullah û halê me va tu dibîne ev hal e û feqîrtiya me ev e û bi Xwedê me ne li Sûriyê ti xêr dî û bi Xwedê heta em çûn Iraqê jî min ti xêr nediyê û bi Xwedê va heta ez hatime Tirkî jî hema halê me ev hal e. Ema Xwedê Teala me dayê halê me ev elhemdullah. Xwedê min ne hewş heye. Xwedê ne li Sûriyê, Xwedê ne li vê derê. We gotiye va em mihacir in û em ketine vî xanî de û Xwedê ema Xwedê Teala çê bike û hew. Ka. Şixuleke ne emeleke. Ez ne sax im, guatir min rê, qelb min rê ye. Zarokên hûr in, zikek têre taze birçî ye. Hûn bê xira di van darî çav in hema xanî ji min re ava kiribane. Misaede ji bo Xwedê bû. Xwedê pêxember ji we razî bê ku zarokê min va ber çavê xwe hûn dibînin. Alê me bi guhatir min re ye, qelb min re ye. Ez çime textora, ez heyvekê elaca dixwim, ez sê heyva naxwim, nîne zirûfê min te'ban e. Zarokê min hûr yek ser serê yekî re ne. Eyşeteke zehmet e. Nano ziko ye. Bi Xwedê şîva îro em çê dikin, em narijênin. Dimênê roja dî êvarê dê bi çima zê rişên mê xwin. Zarokê min hûr e. Û şixul destê bavê wa de nîne. Û tiştê min ji bo dixwazin yardimek bê, misaedek bê me ji bo Xwedê vê rojiya Remezanê. Xanî û nê ava kin heke ji we hat. Û tişta we anî rehma Xwedê li dê û bavê we.